بلێتمە شەوانên هێژار رفتارên PKK û bandora wan li ser herêma Kurdistanê Bayram Alyaz nivîskar û siyasetmedar ji Köln a Almanyayê li gel min e. Silav bo te Kekê Bayram. Kek Bayram ji wê pirsê dest pê bikim ku dîse aloziyê ku PKK ji bo herêma Kurdistanê peyda kirî di rojeva Kurd de ye. Çendîn mihin amêdekariyên hin êrîşan ê ku li herêma Kurdistanê hemberî hin balyozxaneyan kompanyayan ku hatî kirin hene. Çendîn kesê ku peyvendiya wa bi vê bernameyê re heya hatine girtin nirxandina te li ser wê yekê bigirim Kekê Bayram. Êvar baş Kek Cemal bu temaşevanên Kurdistan 24 mixabin ev xeberên dilêş em di medyayê da dibîsîn û ev nakokî bi rastî dilê Kurda gelek değişîne çil hundirê welat li hemû perçeyê Kurdistanê û li diasporayê li derveyê welat jî. Her nakokî her nexweşiyekê ku li taybetî li başûrê Kurdistanê li vê perçeyê welatê me azad ku milletê me li wê derê dikare bi îrada xwe, bi vîna xwe, bi dezgehên xwe, bi hikûmeta xwe, bi serokatiya xwe, bi parlamentoya xwe îdare bike. Ev tiştana ku têne bîhîstandin û taybetî tê bîstin ku ev acizî, ev nexweşî ji aliyê rêxistinekê ku navê Kurda li duyê li ser e bêguman ev hêj zêdetir jî me değişîne. Ev tişta tê kirin, ev tiştên diqewimin bi rastî dijminahiyekî zêde ye li dijî berjewendiyê milletê Kurd, li dijî berjewendiyê doza Kurdistanê û divê meriviya binêvî xet bike eşkere ji milletê xwe re bêje çima wisa ji ber ku li başûrê welatê me îro desthilatdariyekê rêvebiriyekê hikûmetekî parlamentoyekê 28 salî heye ku di dîroka Kurd û Kurdistanê de bi rastî desthilatekî di demê nû da ev qirna dawî da desthilatekê wisa Kurda mixabin hetanî nav dest nexistiye. û ev bi xwîna şehîda bi xwîna sed hezaran insana şehîdê Enfalê, şehîdên ku pêşmergeyên ku serê çiyan hatiye bi dest xistin Kurd em Kurd bi taybet milletê Kurd divê qîmeta rûmeta vê destkeftiyê bizanibin ji destê xwe bernedin hers nekin taybetî jî xurttir bikin lê mixabin îro em dibînin ku bi van qewmandinana em Kurdistana me başûrê Kurdistanê heman demî Rojavayê Kurdistanê destkeftiyê Rojavayê Kurdistanê ketine ber tehlûka nakokiyên herêmî û global ku li ser axa me dixwazin van destkeftiyê me pûç bikin. Kekê Bayram niha diraya giştî de her ew babetê rojevêjî ku bi diyalogê bi danûstandinê ev pirsgirêk divê werin çareserkirin. Niha serkirdayetiya herêma Kurdistanê, hikûmeta herêma Kurdistanê, desthilata herêma Kurdistanê bi dihan caran daxwaz kiriye ku wekî nimûne PKK ji Şingalê vekişe ji ber ku niha rêkeftineke di navêna herêma Kurdistanê Bexdayê her wiha dibin çavnêriya neteweyên yekgirtî û piştgiriya gelek welatên cîhaniya ku girtiye heye lê ev yek tê red kirin tê diyar kirin ku ewan xwe di nav heşta şebî de organîze kiriye dernakevin gelo revîna ji diyalogê danûstandinê û
روشا روا یاسایی جی جالی تبت نرخاندنا وی چاوایه جارێکی ئەف هەلوەستا و برادرên سەرکردایەتیە پێکێکێ دکن دمەشینن ئەف هەلوەست نە هەلوەستێکێکی کوردەواریە باشوورێ کوردستانê شنگال jî û xaneqîn jî û celewlar jî hemû der ew derên ku îro dibin destê bi êrişa heşta şabî vê rêxistina nû ku ji bo milletê Kurd tehlûkeke wekî Daişê bi wan re danûsendin bi wan re îtîfaq li ser hesabê wan an jî bi wan re di tefaqekî da di Kurdistanê da hesabên siyasî meşandin şaşiyekî herî mezin e û vê rêxistinê wan kadroya wan kesana ji ji bername û programa kurdewariyê dûr dixe berewajî wan dixe dijî meslihet û berjewendiya milletê Kurd û doza Kurdistan. Ev van rojana da divê her rewşenbîrekê Kurd, her welatperwerekê Kurd vê van qewmînên ku li başûrê Kurdistanê di mesela Şingalê da dibe, li ser hudûdê Kurdistanê dibe, li nabeyna ew hudûdê ku heye nabeyna dewleta Tirkiye û Iraqê da divê van mesela da eşkera ew bike bivê ew rêxistina ku rêkeftina ku nabeyna hikûmeta Kurdistanê û Bexdayê da hatiye çêkirin destkeftiyekî siyasî hiqûqî gelekî muhîm e û bi rêkî aşîtiyanê pirsa Şingalê çareser dike ku Şingal îro birînekî mezin e ji bo milletê Kurd xuşk û birayên me êzdî belayekî mezin fermanekî mezin duê derê bi ser wan re hat Kurdistan Rêveberiya Kurdistanê dixwaze bi rêkî siyasî û hiqûqî bi piştevaniya navneteweyî careke din xuşk û birayên me li axa wana pîroz bizvirîne PKK jî û hemû rêxistin jî hemû Kurd divê hemû dostê Kurda divê vê rêkeftinê piştgiriya vê rêkeftinê bikin ku ev rêkeftin gavekî zûtir cîbecî bibe û xuşk û birayên me êzdî ji vê cefayê ji wan ji wê eziyeta ku di wan kampa da bin wan çadira da sê bi salan e nêzîkî şeş salî derbas dibe dijîn jê xilas bibin û vegerin ser axa xwe bi di nav aramî û aşîtiyê de bijîn. Xerabkirina propagandaya nebaş ya ji aliyê PKK û aliyê henekê din ve ku li dijî vê rêxistinê têkirin rêkeftinê têkirin nerastin û ev li gorê ji ber ku planekî plana Hilalê Şîa xira dike ev dijminahiya wî dikin nahêlin ku Şingal carekî din bibe ciyê aramî û aşîtiyê ciyê bîr û bihawariya êzdayetiyê ku ji bo milletê Kurd ji bo folklora Kurd ji bo bahawermendiya Kurd ciyekî gelek muhîm e Şingal şerefendî wan hemî derana divê em vegerînin ev tişta îro diqewimin asrê xwe da encamên jeostratejîka tehlûkên xeterên tirsên ku ser ji jeostratejîka Kurdistanê tê û ji nakokiyên nabeyna Îranê ku Hilala Şîa ku Îran serê wî dikişîne serkeşiya wî dike û hêzên navdewletî demokratîk û henekî din jî bêguman divê de
رولا خو دلیزن ام کرد دوی مل بدن هفدو و بانگ ام جاری کدن جوه درجی از بخواجی بانگ PKK KCK ام دکن کو به حکومت کردستان را دیالوگ داینن و بریا دیالوگ آریکار بن کو خلک می ازدی خوشکو براین می ازدی به آرامی آشتی وگرن شنگاری و همو در خواه و شینین خواه كيكي بيرم نها لحريما كردستاني جي لروجاواي كردستاني جي بقشتي لكردستاني تي قوتنكم بروسيك بخير كونجوكتورك باش جبو دسكفتين كردستان ايغو هاتيا بيش هيا دي بروسيكي وسادة دوي كرد بآوائيكي زانيار بآوائيكي زانستي كامل وهر وهاد ناب آشتي أولي وديمقراسي ده بكاربن خو بپاریزم بوگو بکاربن وان دستکفتیان بدست بخن حتی پیش درجی بخن ده پروسه کی وساده بیکانینا کریارین نگاتیف کریارین پرووکاتیف چند برجبندیا دوزا کرد گلی کردستانی دیا کک بیرام کک جمال ام وان 28 سال داوی دیروکا دولتا فدرال یا باشور کردستان بدن برخواه پیشیا خواه کنگی لوی داره دستکفتنین زیرینی به دست ملت کرد دست ملت کردستان کتیه دجمنین مجی کتنه حرکتی و درفتان گریانه لهیزان لماشان گریانه کو وان درفتین زیرینی درکتنه پیشیا کتنه دست ملت کرد ملت کردستان اوانا پوچ در بنرن تی بیرامن 1992 دیاده وقتا کو او هل بجارتن دمها گلانه داد شیبو جایی کدن عینو تشتی بو وقتی کو پارلمنتو هات دانین شر PKK شر چکر وقتی کو چاره مها دهادا 1992 فدرالیزم هات اعلان کرن شر بون او تشتانا پشتی ویجی وسایه او تشتانا همی به تشویق دجمنین دوربر دهاتن کرن و هنیک سوز دهاتن داین بو احتمالك برمزن بو دورا PKK و PKK جی قیمت اوان پروسس اوان گاوا ندیدیتن و شرعی خود کرن 2012 13 14 بای سرخبون بلند بو او هزانا داعشه مزن کرن وان روزانا وای درکتی اورتیکو طبعا وان روزانا نزا دهاتن زانی بلکی ایرو ایدی عشکرات مناقشه کرن کو مالکی داعشه دستی خو ایریشی ما ایریشی کردستان کرد آنها جی درفتین باش روجاواجی پیدا بونه نابینا روجاوا و باشور کردستان دا دیالوگی کی باش دانستندنه کی باشه اوا فرصت کی زیرینیه و جاره کی دنجی نها لروجاواجی بکو عوان درکتنه اورته خیر نخواست درکتنه اورته و او هزانا ایکو جوان دستکفتیان دترسن کو دستکفتیان کردستانه به روجاوا و باشور و روجاوا به هفره پیشتر بکوه دخوازم پیشیا وان تشتانا بگرن و اف قوماندنین کو ایرو لکردستان دمشن اوانا دیارده وینه و ام جارک دم بانگ لولات پارێزên ناv û dora PKK dikin şiyar bin nehêlin ev destkeftiyên me bi van qewmandin bi wan êrişên pîs bikevne ber tehlûka ya jî spas bo te Bayram Ayaz belê spas KK Bayram Ayaz nivîskar û siyasetmedar goş Kölnê Almanya tûlgelme serçaverek